Esselamu aleykum ve rehmetullahi ve berekatuh. Gelê guhdara dibêje rojekê Harûn Reşîd gazî Behlûlê dane kir. Got ey Behlûl kurê min zav îçkiyê dixwe, kurê min zav heramiyê dike, kurê min zav tiştê nebaş dike. Wextê îçkî jî dixwe tê dikeve nava sarayê dikeve nava koşkê dixe hewar hewar dixe qareqar miletê tê de jî rehesiz dibe. Ku em çi çareyê jê re bibînin? Ez çiqa weza lê dikim, ez çiqa bavêjim hepsê jî dîsa çarekê lê nakim. Behlûlê dane tê ba kurkê dibêje ey falan kes kurê padîşah tu çira wiha dikî? Ê dibêje ey Behlûl ma her pezek di nigê xwe de nayê daliqandin. Pezek dema bê jerjêkirin di nigê xwe de tê daliqandin. Ez jî vî emelê dikim, vî gunehê dikim ez jî nigê xwe de bêmê daliqandin. Çira tu haqa hûn pey min ketine weza min dikin, nesiha min dikin. Eger ez ezabe bikişînim ez ê bikişînim. Ê dice baş e. Welhasil kurek diçe, Behlûlê danayî diçe, padîşah dibîne heyrî. Dice bavo te çira tiştek nekir? Dice sebir ke ez êna çi bînime serî wî. Diçe pezekî jer jê dike û tîne nigê pezê de ser pencera wî de dar de dike. Zeman derbas dibe, tabî ew pez xera dibe, bên dikeve, bên dikeve mala kurê paşa, kurê paşa lê dirine, bêne kesa pîs mala wî tê wê derê dirine, vê derê dirine, hey ti pencerê wê dike lê dirine pezek nigê wî girê dane ser ser wî de berdane. Bêna wî pez ye, pez xerab ye, bêna wî ketiye mala wî, wî rehesiz dike. Hemen tê pirs dike, kuro kê ev aha kiriye, kê aniye ev pez di bin ser xanî de daye, kurê paşa me, Xwedê ez êsa bîne serê we, ez ê we rezîl kim. Dibêjin, wela Behlûl wesa kiriye. Rade çi ba Behlûl? Ey Behlûl te çira wiha kiriye? Dibêje, belê, min wisa kiriye. Çimkî te got her pezek di nigê xwe de tênê dardanî, tê taliqandin, tê dardan. Eva eva peza hanê nigê xwe de diya daliqandin. Bax, tu pê re hesiz bûyî, cînarê te pê re hesas bû, hevalê te pê re hesiz bû. Te isa kir heta padîşah pê hesiya. Padîşah pê re hesiz bû, heta te wisa kir te hat min re got ez pê re hesiz bûm. Demekî her peza bi nigê xwe de bê dardakirin, sade şexsê wî xwe nîne. Demekî hevalê xwe jî re hesiz dike. Gelê guhdaran, emelê ev dikin, îşê ev dikin, wela ez dikim. Yê min e. Ezabiyê ez ê bikişînim. Çi ji we pê ketiye? Ev fi'lê em bêjin yan jî em bikin, qesem dikim navê Xwedê em hevalê xwe jî aciz dikin. Em cînarê xwe jî aciz dikin. Ber wê em çi dikin? Gere anegurê rêya siratê musteqîm, rêya Xwedê, rêya pêxember bikin. Em rêya nebaş bikin, bi tun însanê dora me yê pê rehesiz bin. Diya me, bavê me, cînarê me, hevalê me pê rehesiz bin. Em çiqa tişta baş bikin, tişta şer'î bikin, tişta anegirê Xwedê bikin, îca însanê pê fayde bibînin. Ber wê em tiştê baş bikin, bila xel fayde me bîne. Em tiştê nebaş nekin kî xel me aciz be, lanetê me re bixwîne. Ez we hemûya emanetê Xwedê dikim. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.